Gera şeşan ji danûstandinên Cinevê yên girêdayî nivîsandina destûra Sûriya ya Perşeroj roja 18 Mehê dest pê kirbû. Encûmana Niştimaniya Kurdî li Sûriyê enekese got beşeke ji rêkberiya Sûrî û endamên wê di komîteya danûstandinan de a rêkberiyê de dibêje got ew bêhêvî ye. Ji ber wê jî min nebawere tiştek encam jê derkeve û rewşa yanî nûnerê Kurda di vê şandê de pir zehmeta gokarî bê tiştekî bist bixî di vê qonaxê de yani. Ser got ev danûstandin yani te encam jî jê dernakevin û ev jî îdaretil ezmê tenê îdaretil ezmê Li aliyekî din nûnerên netewên yekbûyî bo Sûriyê gêr bidirson. Bi geşbînî ragihand got cara yekê ye her du serokê hikûmetê û opîsyonê yên komîteya destûrî rûbirû civiyan. Her wiha serokê komîteya rêkberiya Sûrî Hadî Elbehra di daxuyaniyeke xwe de diyar kirbû got ji encamên rûniştina roja dişemê li hevkirin li ser du xalan hatiye kirin serweriya dewletê û serweriya yasayî. Civaka saziyên sivîl li Bakur Rojhilatê Sûrî rexneyan li wan danûstandinan dikin. Yani destûra Sûriya nihatê bi kar anîn nelgor yani qrîza got di vê merhelê de derbas dibe ji ber mafê kêm netewa ji aliyê erqî de bi an ji aliyê olî de bi an ji aliyê yani qewmiyetê de bi mura'a ebed tê de nayê kirin. Li aliyekî din Kolana Kurdên Sûriyê bawere got nûnertiya Kurdan di wan danûstandinan de lawaz e û metirsî ser mafê Kurdan heye got were paşguhxistin di destûra pêşaroja Sûriyê de. Di Sûriyê de beledkî pir netewê, pir olê, pir mezhebê, girêdana dewletê di her derê û wihadî alîkî vê, bi netewekî vê ya bi olekê vê veya yekîtiyan niştimanî ji hevdû dixe. Li gorî mafnasan got paşguhxistina Kurdan û mafê wan bi taybetî dor nasnameya welat wê şer careke din li Sûriyê gur bike. Wê dîsa alozya da Sûrî de wê dîsa gur bibe û çareserî got ne siyasî bê û guftûgû kirin bê û diyalog bê naçê serî. Wê gurtir bibe wê geştir bibe wê ev alozî berdewamtir bike wê gelek kuştin wê xwînrijandin çê bibe. Komîteya Destûra Sûriyê sala 2019 hata avakirin û 5 caran civiyan e ev cara şeşa ye. Li gorî çavdêran heya niha tu gaveke ber bi çav. Derbarê çareya siyasî ya dijêr biryara navneteweyî 22/54 de li Sûriyê nehatiye pejirandin. Kolana Kurdên Sûriyê hest dike got ew ji projeya siyasî ya Sûriya pêşeroj têne dûrxistin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.